Aniya we malbatin me piştevaniyan we gele me heja ev dibistan se sal bere ve bu u zarokin me sıfır beysali bi zamanê xwe bê müzik neman. Careke din seyemîn salvegera zarok maye li we malbatan û li zarokên me pîroz be. Ku çima hebûna zarok maye girîng e. Zarok ma ne tenê ciyê ku em distirên û dilîzin. Em li vir her ku bi zimanê kurdî stranekê dibêjin em derbeke mezin li pişaftina çanda kurdî dixin. Em her ku li vedra be hevdû restoraneke bi kurdî dibêjin em pêşî li pişaftinê digirin. Em her ku li vir stranekê bi kurdî dibêjin bi zaroka re em hişê zarokê xwe û rihê wanî ku bi politikayên asimilasyonê qirêj bûye hewl didin paqij bibe û zarokên me li ser koka xwe ya çandî mezin bibin. Deng deng deng. Haydi, öpere. Cihazı. Şor. Nam abi. Çepe. Ömer şimdi maçar. Bilin ki kendisi yapar. Bela seyemi salda gara zarut maye.